Gelî bisilmanêt xweştivî gele cara dê me gulê bîtin dê behsê hejêkirinê hête kirin, dê behsê viyanê hête kirin. Her dema ev mewzûa hate kirin êk ser dê bîra me li hejêkirina kuçikura hêtin. Ew hejêkirina çi esl û çi esas bûne gelê bisilmanan. Ew hejêkirina di gunehê de. Gelekê dihatin gelê bisilmana tehediya çêkirî ku pertûka wî bîte yekem pertûk, çimkî çîrokê di eşqê wî ye di viramayê tê de nivîsîn gelê bisilmanan. Gelekê dihatin tehediya kirî ku min mezintirîn mucib yê teyn, çimkî min filan behreya hey. Belê ev rike werin dayîn hemî serê xwe biçemînin bo heşekî neke gelê bisilmanan. Da em behsê heşekî neke bikin çimkî wellahî demê behsê vê heşekî nêtêde kirin. Wellahî çav rindika dikin û wellahî dil nerimî di gelê bisilmanan. Ew jî hejekirina sehabiyê pêxemberî silavet Xwedê li ser min bû pêxemberî. Geleka giring e gelê bisilmanan ev rike sehkê em nefsa xwe miqarene bikin ku sehabiyê pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gel pêxemberî çawa bûn û em çawa neyne. Pisyar ji Îmam Elî hate kirin gotê ya Îmam ya Îmam erê hewa hej pêxemberî dikir silavet Xwedê li ser bin. Ya Îmam tu bi Xwedê ke bû me bêje wesif bike we hej pêxemberî dikir we hejê kir niha we bû pêxemberî ya çawa bû. Îmam Elî wisa bersiv da gotî wellahî wellahî hindî ke em bûyîn demê em digel pêxemberî dijiyayîn wellahî me pitir ji nefsê xwe hejê dikir me pitir ji dayik û babê xwe hejê dikir me pitir ji eyalê xwe malê dinyayê hejê dikir. Wisa wesif kir Îmam Elî digotî eger em careke li sehrayekê bayîn, eger em sehrayekê bayîn û ger we dijwara Siûdiyê kesê nedîtiye ya wê dewletê. Eger ev dijwariya rojê û nîvro ba û em gele têhnî bayîn û di heman dem de me hende ava tazî jî dîtba û pêxember jî dîtba, digotî wellahî ez pîkemê nefsa min dest didam de hemî berf pêxemberî çîn û di avê ji bîr keyn. Wisa ber me şirîntir bû ji aveka tazî eger em gelek em têhnî bayîn di germê de. Gelê bisilmanan wisa sehabî wesif dikin demê şera de, demê şer dijwar dibûn gelek cara de sehabî sehkenê Îmamê Umer bi destekî yê kafira dikujîtin, her wisa Îmamê Elî rexê dî û di heman dem de jiyana wan yên metirsiyê de bele nefsa xwe ji bîr dikir, her da zimrê sehkenê ka pêxember yê bi silamet e yan ne. Ka kes nêzîkî pêxemberî bûye yan ne. Wisa gelek cara heta hinde sehabiya destê wana jê vedibûn, xîn serê wana û pê wana dihat, belê dawazin ser çiko bere pêxemberî çin bes pêxemberê bi silamet bîtin. Belê gelê bisilmanan, pêxember silavet Xwedê li ser min di hedîsekê de dibêjîtin, La yu'mînu ehadukum. Kesê şewe îman neynaye, ke îmana kesê şewe ya dirist nîne. Ey ya Resûlallah! Hetta ekûne ehebbu îleyhî min walîdihî we weledihî we nnasî ecmeîn. Kes bila nebêjit min îmana wî nayî û eger wî ez pitir nevêm ji nefsa xwe, malê xwe û eyalê xwe. Evrikê îmana çend ji me ya komileyên bi Xwedê gengelî bisilmanan. Kesê ji we îman diristayî neyê naye heta we ez pitir nevêm ji nefsa xwe. Rojekê pisyar ji Îmam Umerî kir Pêxemberê silavet Xwedê li ser bin. Ya Îmam tu çend hej min dikey? Ka wesfa hejêkirina xwe bo min bike. Rêja hejêkirina te û astê hejêkirina te bo min çend e? Îmam Îmam Umerî bi keyf ve gotî Ya Resûlallah! Wellahî hindî ke ez im ez pitir malê dinyayê hemî hej te dikim. Gotê pitir malê dinyayê hemî gotê belê e. Gotî hindî ke ez im ez pitir eyalê xwe dayik û babê xwe hej te dikim. Gotî pitir eyal û dayik û baba jî gotê belê e. Gotê xilas, gotê bele. Û nefsa xwe, Na wela ya Resûlallah pitir ez heş nefsa xwe dikim ji te. Wellahî ya Umer îmana te niha kamil e. Wellahî heta vê deqê te bi diristayî îman neyînaye. Def Îmam Umer tiştekî gelek xerîb bû gelê bisilmana. Çû û bi xem ket û ji def pêxemberî hat. Bê bersivdaneka dî û ji def hat û hizra xwe kir ez çawa ez dê pitir nefsa xwe heş pêxemberî kim. Ez dê çawa bidim nefsa xwe bi nava nefsa min e û pêxemberê Xwedê ye. Belê piştîngê a hizra xwe kir. Gotê erê ew kî bû ez tariyatiyê berefirnahiyê înayim. Eger ev eger pêxember neba silavet Xwedê ser min de nûke halê min çi bîtin. Heta nûke do berdewam kiça xwe ya salekê ya du salî binax kim. Saxî do binax kim heta nûke di alemê bê sîc û bê sebeb kujim. Heta nûke do ebdî niya wê xurmê kem wê senemî ya min bi destê xwe çêkir wextê ez birsî bûm min dixwar. Ma ne şejiya gelê bisilmanan ev pêxember e. Ma ne şejiya mirov pitin nefsa xwe heşê biketin. Nexêr wellahî ji vêrê hêve xilas min pitin nefsa xwe divêtin. Çimkî ew bû nefsa min berev tariya tiyê înay. Ji agirî berev biheştê înay gelê bisilmanan. Çu dev pêxemberî bi lez gotî ya Resûlallah Xwedê Se'a Teala ser şahid e. Wellahî ji vê deqê ve min tu pitin nefsa xwe jî divê. Midir tu bidir eyalê xwe, dayik û bavê xwe, malê xwe, heta bidir nefsê xwe jî divê. Eger tu nebû ya Resûlullah Xwedê zayîn da masîrê me çi bîtin di mahiyê. Heta nika dua bi dîniya sana me kin, heta nika do cehaletê de bîn belê tu hatî te ronahiyê xiste dilên me. Te ronahiyê xiste rêka me wellahî tu efzaltir î ji nefsa me gelê bisilmanan. Husa sehabiya, husa wesf dikir hejêkirina pêxemberî silavet Xwedê li ser bin. Rojekê ji rojan gelê bisilmana pêxember silavet Xwedê li ser min dimayê ka rojê di xwe de bû. Çû xutbek bû bisilmana xwend. Û di vê xutbê de gotî, Ey gelê bisilmanan! Her kesekê min malê wî xwar bîtin, her kesê min eziyetê wî kirbîtin, her kesê min zulm lê kirbîtin ev e werin vêrê, tola xwe ji min vegen û ez yê hazir im. Tola xwe ji min vegen gelê mesûla. Gelê mesûla xwezîka dengê min gihişt bi hewe. Ev e pêxemberê Xwedê bû. Werin vêrê tûlê di xweş min vekin çikî rojekê ne dînar û ne derhem nabin. Wê roje neşêm neşêm heqê ev deme we werin nûke. Werin nûke tûlê di xweş min vekin. Sehabî hemî xelkê dikene girî çend hizar, 130 hizara guhê xwe da vê xutbê. Amade bûn hemiyê dikene girî dengê mizgeftê, hemoyê gul dengê pêxemberî bî dijbergirî. Ya Resûlullah em ê canê xwe gorî te dikeyn, em ê malê xwe gorî te dikeyn, çawa şinî bihên te bi qudên tu li xwe ji te vekeyn. Demekî de êk ji nîveka mizgeftê rabû gotî ez ya Resûlullah, madem te behsê tûl vekirinê kir ez dê ev rike tûla xwe ji te vekim. Demê ev e rabûyî gelê bisilmanan tiştekê gelekî ecêb bû. Hemî ron diget xwe baxiş kirin û gelek ji wana re bûn eve belê hind edeb bûn hind hez pêxemberî dikir silavê xwe dir ser bin çi cara axiftina pêxemberî neşdikand. Ya Resûlullah me eyalê xwe ji dest da me dayik û bavê xwe ji dest da ser xatira te bes di kes eziyetê nedigehînî de şinîka ve bê tola xwe ji te veket. Gotê ne Îmam Elî rabû gotê ya Resûlullah wellahî ew dev rike tola xwe ji min veket pêş te ve gotê nexir. Ibn Ebas rabû gotî dê ji min veket gotî wellahî yê ev rike tol jê tê vê nekirin ez im. Hingê roja qiyametê gunehên min rakin, çunkî roja qiyametê pê Xwedê Teala nebêtin wer tola xwe ji Îmam Elî, Ibn Ebasî û Umerî veketê tola xwe ji min veketin. Were ya Ukaşe, were ez te niyasim. Bi ez bêje ka min çi zilm te kiriye? Gotê ya Resûlullah demekî de em şerî bûyn, te rêzên me rast kirin wexte gîra dorek destê te de bû. Ez pîçekê xal bûm, pîçekê ez rêza xwe derkevim te dorek zikê min da. Min got ez jî tola xwe ev rike ji te vekem dorekî li zikê te bidim. Min divêt ez jî ev rike tola xwe ji te vekem darekî zikê te bidem û sehabiya çav nemane pê ve ji girî ve ve ça dê bê çavên me pêxemberê Xwedê êşînîtin çawa dê cek çawa dê riha me êşînîtin çi ku me em pitin nefsê xwe em hejê dikeyn. Gotê were nêzîk be ya Ukaşe. Were nêzîk be hindîk ez te niyasim. Wellahî ez zanim tu şon kesê di roja qiyametê bê hizir çiye biheştê. Were nêzîk be ya Ukaşe. Were ev rike tola xwe ji min veke. Demê nêzîk bû û dorek kire destî da û ser gehişte ser mînberê pêxemberî silavet Xwedê li ser bin zikê xwe bûyî rîz kir û gotê were min dorê zikê te dê tu jî ev rike dorê zikê min bide. Sehabî hemiyê dike negirî çav kesê ve nemayne dê çawa bê çavê me pêxemberî qutîtin. Çawa dê bê çav me pêxemberî êşînîtin. Cara yekê dar rakir û dana ve cara duyê cara sêyê. Cara sê gelê bisilmanan dar rakir û havête pişt xwe û yekser geheşt çû xwe pêxemberî ve hembêz kir pêxember û leş wî jî leşê xwe rêz kir û zikê xwe bi zikê pêxemberî vena. Te bo çî wekir ya Ukaşe bo çî? Ya Resûlullah min divêtin roja qiyametê min divêtin demê ez berî bimirim leşê min bi leşê te bikevît belkî roja qiyametê Xwedê Teala min neagirî min nesojît agirî. Ya Resûlullah min diviya leşê min bi leşê te bikevît belkî roja qiyametê Rebbil Alemînî dibêjidin ez vî leşê nasojim ev leşê pêxemberî ketî silavê di Xwedê li ser bin. Gelê bisilman ev e bo hejêkirina sehabiyan bo pêxemberê Xwedê. Ev e bo hejêkirina wan heta vî radeyî. Wellahî hindî mirov behs biketin mirov mirov xilas naketin. Hindî hin mewqifê te hên hejêkirina sehabiyan bo pêxemberî silavê di Xwedê li ser bin. Ibn Abbas dibêjî di rojeke ez dev pêxemberî bûm silavê di Xwedê li ser bin. Kesek hate dev pêxemberî. Gotê ya Resûlallah, Wallah hindî ke ez im ez pitir nefsa xwe heşte dikem ya Resûlallah, pitir eyalê xwe malê xwe ez gele heşte dikem. Belê ez gele care her kîra dinyayê bim, her demê tu hatiye ser hizra min ez tême def te. Wallahî heke ez neyim ez gele têşim, bêhna min gele teng bîtin, ez gele aciz dibim. Kîra dinyayê bim her demê tu hatiye bîra min ez tême def te. Belê diyê min hizra xwe dikir. Roja qiyametê tu dibêjî cihê pêxember wê bilind e wan kesayê di Xwedê nêzîk yê li Fîrdews Le'la. Min hizra xwe dikir eger çime biheştê jî ez ji wan kesan nînim yê bêm hedef te. Ez dê çi xweşiyê ji wê biheştê bînim ya ez pêxemberê Xwedê nebînim. Ez dê çi xweşiyê ji wê biheştê bînim ya ez pêxemberê Xwedê nebînim ya pêxemberê Xwedê li def min nebîtin. Hizra sehabiya çi bû gelê bisilmana yê me çi bû? Ez zanim Xwedê Teala dê min bete di biheştê de bes min hizra xwe dikir dê çi xweşî çi tamê şê biheştê bînim ya pêxemberê Xwedê li def min nebîtin. Piştî hingê pêxemberî silavê Xwedê li ser min çi negotê. Û ne şiyo çi dev xwe netaxitî lo wehî bo hat bo. Piştî hingê çû Xwedê Teala ev ayete virê kir, Ve men yuti'illahe ve rasûlehu feulaike me'ellezîne en'amallah aleyhim minennebiyîne ve's-siddîqîne ve'ş-şuhedâ. Wes-salihîne ve hesune ulaike refîqa. Xwedê Teala et îna xwarê ya Muhammed bêje wana. Bêje wana ew kesê di guhdariya te û pêxember ew kesê di guhdariya te û min dikin. Ew roja qiyametê dê li gel wana bin, dê li gel pêxembera bin, dê li gel şehîda bin, dê li gel rastgoya bin. Bêje dilê xwe neyêlîtin ya Muhammed bêje dilê xwe neyêlît ew dê li gel te bîtin. Ew kesê di heşte dikin dê li gel te bin. Ya Rabbî tu me bi beher neke ji dîtina pêxemberê xwe silavet xwe der ser bin. Wellahî me çi xweşî nabîtin eger Xwedê Teala me bikete di beheştê de jî bele ew beheşt me bo çi eger em pêxemberê Xwedê nebînîn. Xwedê Teala dinyayê de gelê bisilmanan em ê bê beher kînî ji dîtina wî. Ya Rabbî tu tu li axiretê me ji bê dîtina wî bê beher neke ya Rabbil Alemîn. Belê gelê bisilmanan eve bûn mewqifê sehabiyan berî pêxemberê Xwedê Teala. Eve bûn mewqifê sehabiyan gelê bisilmanan bûn eve bûn hejêkirina wana. Kesê hindî Ebûbekirî ji eş pêxemberî nedikir rojeke ji rojan. Şerek ser pêxemberî dihat û diçine xezwekê. Diçine şerekê pêdivî çekî bûn, pêdivî malî bûn gundî gelê bisilmanan. Her yek dîv pêçê bûna xwe bînin da biçînin ev şerê giran e li ber me. Îna Umer hat, Umerî nîveka malê xwe îna got ya Resûlullah ve nîveka malê min. Îna got ev rike ez zanim keş min, keş min çêtir nabîtin ev rike ez şemiya çêtir im. Piştî hingê Ebûbekir hat got ya Ebûbekir te çi yê la? Te çi bi me îna te çi bi mala xwe îna got ya Resûlullah min bes Xwedê pêxember bû mala xwe înan. Allahu Ekber. Malê xwe hemî îna bes Xwedê pêxember bû hêlan. Çi bû eyalê xwe neîna. Çi bû eyalê xwe nehêla. Sage ne hejêkirinê gelê bisilmanan ev rike em neşîn du dînara ji berîka xwe bînîne derê. Ev rikeyê nizan dê çil porê xwe ken û dibîn feq cîranê yê birsiye neşêtin du dînara ji berîka xwe bînê de derê. Bila teqwa Xwedê Teala bikin wellahî ew mal lê bi te ve bîte agir. Wellahî neyê te Xwedê Teala ya li gel te girî îmtîhana li gel te girî belê mixabin gelek ji me mirovan ev rike di vê îmtîhanê de nacih nebûn. Eve eve viyana viyana rojekê ji roja Ebu Bekir da hicret ke gel pêxemberî demekî da wextê cab hatî bû pêxemberî silavet xwe der ser bin û wehyê hatî ya Muhammed ev şeve Qureyşiyan ya xwe hazir kirî dê te kujin hinde cihêlî dê te kujin herab derkeve Xwedê Teala gotê Îmam Elî dana cihê xwe sekê bûyî dilê Îmam Elî yanî tu zanî Badanî tiştekî ir ser dihey tu zanî em ew dihên te bi kêra kujin belê bilo bes pêxember silavet Xwedê ser bin yê tena bîtin bes pêxember silavet Xwedê ser bin yê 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 bi silamet bîtin. Piştî yê gotê ya Ebûbekir Xwedê Teala emrê min kirî ku tu li gel min bihêy. Hîna Ebûbekirî kire girî. Aîşe osî xwe dibêjit wellahî wellahî rojekê min bavê xwe nedît ya hekî vê rojê kiriye girî ji keyfa da. Ya Resûlullah ez dê li gel te him ez belê dê tu li gel min hêy. Belê dê tu li gel me û rindik şo bidî doan nexwarendî me gotê bab. Bab te xêr e gotî Xwedê Teala ez jê girtim ser hemî sehabîyan ez gel pêxemberê Xwedê Teala biçim. Belê gelê bisilmanan xwe bo çûyî do me behs kir ka çawa û şikeftê ve tişê bû ka çawa fîdakar bû gel pêxemberê Xwedê. Eve eve viyana sehabîyan bû bû pêxemberî. Do behsê hinde jinka bike ka viyana jinka çawa bû pêxemberî silavet Xwedê li ser bin. Gelê bisilmanan wekî em hemî zanîn. Musîbeteke mezin ser pê ser misilmanan da demê şerê Uhudê de xisaret bûyîn. Ew jî hindek hindek sehabî ji bin emrê pêxemberî derketin. Vê rê peyamekê Xwedê Teala digehînî te me her kesekê her gaveka tu ji bin emrê Xwedê pêxembera derketî xisaretî bo te ye ha. Xisaretî bo te ev rike çend ji me bin emrê Xwedê derketîne. Me divêt em rehet bîn. Me divêt em rehet bîn belê dilê me rehet nabîtin. Me divêt jinê bi eyalê xwe bînin dê xilas înîn jî belê her dilê me rehet nabît. Em ji bin kiriyo bes bihêne derê belê dilê me rehet nabîtin. Bo çi dilê te rehet nabîtin? Ela bi zîkrîllahî tatmainnul qulûb. Baş em te gulê nebûye Xwedê Teala bêtim tinê zikrê min, tinê zikrê min dil aram bin. Tinê zikrê min, ew ew dilê zikrê min tê de nebît ew aram nabîtin. Ew xweşê bi xwe nabetin. Çend milyardêra dinyayê de xwe xendiqande. Çend milyardêra û milyonêra dinyayê de xwe întîhar kiriye. Hemî gunehcar man dilê wan aram nebû dimayeke xwe kuşt. Wellahî tu xweşiyê nabînî tu serferaziyê nabînî heta tu xwe bi barîsê Xwedê Teala ve girê nedeyî. Belê gelê bisilmanan di vî şerî de gelek gelek sehabiyê xweştivî hatine ji dest dandin êk ji wan wekî Hemze û gelekên dî. Demekî de wextê cebek hat û gudgudkek hate belavkirin gelê bisilmanan ku di vî şerî de pêxemberê Xwedê hatiye kuştin. Demekî di wextê sehaba zivirîn û birîndar û kuştiyê destê dan di şehîdê destê dan de zivirîn. Jinkek berî hemiyê ya dikete xwar. Hû sehkirê sehabiya gotê bi xwe herêkî havê de berê dî gotê dê tu çî bêjiyê. Evê jinkê babê wê di vî şerê de birê wê û kurekî wan du hatine kuştin gelê bisilmanan. Hindek bêjin kurekî hindek bên du. Belê babê wê û hevjîna wê, hevjînê bi diristê ya bûne kuştin. Ev e sê. Sehabiyê êdî havê de berê dî gotê dê tu bêjiyê ez neşêm bêjimê. Dimekê yek şona çû pêr cirata xwe dana gotî hal û mesele ev ne. Xwedê Teala musîbeta te bû te bi xêr bin vê sîtin bavê te hate şehîd kirin û kurê te û hevjînê te. Gotê vê meselê bihêlin bes bêjin em pêxemberiyê çawa ye. Ya hatiye belavkirin pêxemberiyê mirî. Bes bêjin em pêxemberiyê çawa ev rike pêxemberiyê bi silamet e yan ne. Gotî belê bi silamet e. Gotî wellahî ez bawer nakem. Wellahî dilê min aram nabît îla dê nikem bene dev pêxemberî. Rast e ke ve pêxemberî bi hinde tiştê dî ve min jî le nexêr. Ne bi Xwedê dilê min aram nabît heta hîn min nebene dev pêxemberî. Piştî hingê bere dev pêxemberî silavet Xwedê li ser bin. Gotî ya Resûlullah şinî dilê min aram bû ya Resûlullah. Wellahî hemî musîbet piştî te sivik in ya Resûlullah. Wellahî bila bavê min biçît ya Resûlullah, bila hevjînê min biçît, bila eyalê min biçît bes tu bi silamet bî ya Resûlullah. Ev e behecêkirina jingan gelî bi sirmanan ya sehabiyan bo pêxemberê Xwedê. Ev e behecêkirina wan heta Xensayê çar kuretê hatine şehîd kirin şerekî de. Çar kur hatine şehîd kirin gotê bes bêje me. Bes bêjim em çi bû de bikin gotî bes bêjin em pêxemberê bi silamet e gotî belê. Gotî wellahî hemî misîbet hemî misîbet piştî pêxemberê silamet Xwedê li ser min sanayî ne. Bes pêxember bû me ya hazir bît gelê bisilman bûn eve bû hecê kirin. Eve bû hecê kirina sehabiyan bû pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin. Gelê bisilmanan kesekî 10 salî hebû gencek zarokek 10 salî hebû. Eve me behsê hindek kir behsê viyana zaroka jî bû pêxemberê Xwedê bikin silavet Xwedê li ser bin. Zarokek hebû ku eve bû bî mirî bû zirbabek hebû û gelê hec zirbabê xwe dikir zirbabê jî gelê hecê dikir. Di wê roja me behs kirî ku demê ew şer çêbûyî xelkî hatîn bi herekî hîn dîv pêçebûna xwe mal înayî. Demekî de ew çû bazî dev bi zir bavê xwe gotê were tu li kî veyî? Panê xelkî mal bi xwe nehêle were tu jî tiştekî bîne. Gotê tu çi dibêjî? Gotê heke ev Muhammed bêjîtin haşa we bîtin ew rast bîtin haşa em ji kerî kertirîn. Haşa cemaetê ev axtine gotî. Heta Xwedê Teala ayetê ser tînî te xwar. Eger rast e pêxember silavet Xwedê li ser bin, ev tiştê ew dibêjî tu rast e haşa em ji guhdirêja xirabtirîn. Hîna evî gotî te çi gotî? Wellahî hindî ke piştî pêxemberî ev min heşte kir min ke heşt kesê dî nekire. Belê eger min xwe bêdeng kir ev min xiyanet dînî kir. Gelê bisilmanan sehabiyan xwe li ser xeletiyê bêdeng nedikir. Ev rûke malaq dimişene ha. Ev rûke xwedanê di malê dimişene şên dînê xwe bêxine metirsiyê bes dandek par bigenê. Bes da kesek du derhema bideyê tê. Ya Rabbî tu me şehmizar bike eger ji bilî inyata te inyata gotî dilê me de hebîtin û her kesekê vê rêkê bigirîtin, her kesekê nesîheta li xelkî biketin, ji bilî rêka te inyata gotî dilê wî de bît ya Rabbî tu şehmizar key. Wekî te be gele şehmizar kirîn. Xwedê bi Xwedê ez neşêm veşêrim. Xwedê ev e min xiyanet dînî kir. Yan tewbe bike yan dê bê me pêxemberî gotî hera tu yê bê minetî. Hera tu yê bê minetî piştîngê hat. Dîwana pêxemberî ya têjî ye gotê ya Resûlallah filan kes Yehûd bê te ez çûm min gotê û got Yehûd bê te. Pêxemberî gotî we gotî gotê belê gotê her nedîf ra. Sehabî çûn hat nedîf ra gelê bisirmanan. Evî kesî gotî wellahî ez wî kemê nefsa min destî da ev zaroke dirawat ketin min we negotiye. Vica sehabî axiftin gotinê û zarokê di vî zamanî zehkê çitken û axiftinê dana kesê bawer jê nekir. Kesê bawer jê nekir gelê bisirmana piştîngê. Rondik çavê dî dihat nexwe re heraretekî girt. Ya Rabbî gotî te ya Rabbî ez fezihîm. Hetka min çû ya Rabbî ez ê şerm ji pêxemberê dikem silavê di xwe dir ser bin. Ya Rabbî ayetê bîne xwar. Ayetê bîne xwar sehke îmanê yê çi dibêje Xwedê Teala ya Rabbî ayetê bîne xwar ev rike. Bêje Rabbî bêje bêje pêxemberî silavê di xwe dir ser min ku wellahî min direwlî nekire. Wellahî ez ê rast im û min direwlî nekire. Her di wî devê de wehyê hate xwar. Leşê pêxemberî giran bû gelê bisilmana Xwedê Teala ev ayete îna xwar. Yehlîfûne bîllahî ma qalû. Yehlîfûne bîllahî ma qalû ew ê sînd xûniyê dibêjin me we negotiye. Weleqed qalû kelîmetel kufrî ve keferû. Xwedê Teala got ey Muhammed ê li defte sînd xwar got me negotiye. Belê rastî wî ya we gotî û ew kafir bû piştî îman îna cara gotî kafir bû ve. Pêxemberî got silav Xwedê li ser min filan kes rast bêjîtin. Piştî ewê dî jî fezhê got ya Resûlullah wellahî min direw kir ya Resûlullah wellahî min zulm vî vî biçîkî kir belê fi'len wî we gotibû. Eve bû hejêkirina zarûyan gelî bisilmanan bo pêxemberê Xwedê. Di me em dua ji Xwedê Teala dikin gunehên me bixefirîn rehmê me bibet. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn. Elhemdulîllah wesselatu wesselamu ala Resûlîllahî emma ba'd. Gelê bisurmanan ev hejikirina sehabiyan bû bû pêxemberê Xwedê hindî pêxember di navxan de yê sax. Hindî hind hej pêxemberî dikir mirina pêxemberî silavê Xwedê li ser min ji bîr kir bi hema sehabiya. Hindî hind hej pêxemberî dikir hemiya çi car ez nedikir ku dê rojekê ji defan çîtûn dê wan hêlîtin. Domayî xutba xwe Pêxemberî silavê Xwedê li ser min xwendî. Di vê xutbeyê gotê ey gelê bisilmanan, Xwedê Teala malê dinyayê hindî tê da, îna ber destê ebdekî, belê wî ebdî lîqa Xwedê Teala bi xwe hilbijart. Gotê eger te di vê dindê te hêlîn ev malê dinyayê xir bo te, yan jî dê te înîne dev xwe, em miştaqî dîdina te ne. Gotê evî ebdî dîdina Xwedê Teala hilbijart. Îna Ebû Bekirî berda girê gelê bisilmanan kire girî bes Ebû Bekir tê gehişt. Bes Ebû Bekir di nav van çend hezara de tê gehişt ku pêxemberê bê tem dimayî ku ecelê min e. Pêxemberê bê Xwedê Teala dinya û mirina bo mixtiyar kirî min mirina bi xwe jê girtî. Gelek dengê pêxemberî ser giriyê de çû gelek gazir kiriyên esaxe Ebû Bekir. Îna piştî her dê xutbê de medhet Ebû Bekirî kirin û viyana wî kirin gelê bisilman û îşaret dayê ku piştî min jî hîn vî bikene hîn vî bikene welî emrê xwe bila ev e piştî min bîtin. Demê pêxember silavê Xwedê li ser min gelê bisilmanan çûye mal û nexweşî bi ser dihat gelê bisilmanan. Nesaxiya wî giran bû. Di vê şevê de çû Def Ayşe bû ne şiyara bît belê gote îmamê û evan Ibn Abbasî werin. Werin destê min bigirin ez da ruxsetê jinkê di xwe hemiya bixwazim. Ya ew kesê tu bêjî îslamê zulma li jinkê kirî. Ya ew kesê tu dibêjî pêxemberê silavê di xwe der ser bin zulma jinkê kirî. Ya ew kesê tu dibêjî îslam diristeyê heqê jinkê nedaye ev e pêxemberê Xwedê ye. Êşa wî ya giran bû ku wî digotî êşa min de du car hindiya we ey ey sehabiyê min ê dixweştivî. Ka çawa ecrê min Ecrê min du car hindiya we nesaxiya min jî du car hindiya we ye. Gelek gelekê nesax bû heta pê tî xwe li ber nedigirt. Belê werin milê min bigirin ez do biçim ruxsetê jinkê dixwem ya bixwazim û dê ev şeva ez def Ayşayê bim. Piştî hingê diben. Piştî hingê şeva baştir pîçek pêxember silavê dixwe di ser min tête ser xwe. Pîçek çêtir lê têtin rabîtin xizmetkarê xwe. Hebû muwehîbe gelê bisilmanan efwan piştî hingê têtin hişyar diketin û bêtin ya Rebe do biçîn. Ku Xwedê Teala emrê min yê kiriye biçime guristana Beqî'ê dua bo wan bikim. Demê çûye ser guristana Beqî'ê gelê bisilmanan li vê re dua bo kirin, silav kirê. Gotê we pîroz bît ev halê hîn tê de. We pîroz bît ev halê hîn tê de wellahî hindî kefin ne roj bo rojê xirabtir in wekî şevê tarî de ne fêk. Belê Resûlullah. Wellahî sedeqte Resûlullah. Wellahî roj bi rojê fitnê tên û em ê nav fitna de. Ya Resûlullah wellahî tu û sehabiyê xwe ji fitna derketin belê em mayne tê de. Belê em çi bikin em ê nav fitna de ya Resûlullah. Em çi bikin em ê nav fitna de ya Resûlullah. Wellahî tu û sehabiyê xwe xilas bûn belê ev rûke. Te digot kasiyat hûn ariyat hindek kiçik dihên hindek jinik dihên cilkê ber û dê ji ber nîne. Wellahî me dîtin ya Resûlullah ev ew zeman e. Wellahî pêxemberî digot silavê di Xwedê li ser binê wî zemanî dînê xwe dirêsto yê bigirî din heçe ku wî peleka sor girtî. Belê gelê bisilmanan piştî hingê zivrî. Zivrî hat û gele gele nexweşiya wî ser zêde bû û sehabiyan çi carkê hizirandê nedikir ku dê rojekê pêxemberî ji dest din silavê di Xwedê li ser bin. Belê nesxexiya wî nesaxiya wî gele gele dirêj bû gelê bisilmanan û gele li ser giran bû. Heta roja duşembî hatî ku pêxemberê pêxember silavê di Xwedê li ser min dê wefat ketin. Li ser ku Şaişê bû silavê di Xwedê li ser bin. Heta viyaneyî bû jinkayî vî rengî bû gelê bisilmanan û ca xurfa Aişayê û mala Aişayê derket gelê bisilmanan ku pêxemberê Xwedê emrê Xwedê kir. Pêxemberê Xwedê emrê Xwedê kir gelê bisilmanan. Ew çend roj bi gelek sehabiya ji wan a heta çavê tam dirsî nevebûn, nenivis bûn. Hîvê bûn ku bes piçe pêxemberê Xwedê Teala, pîçe pêxember çêtir lê bihêtin. Wexta gîra cab hat, gotî pêxember mir. Cab hat pêxember mir vêca xilas. Vêca kesê va hinekê di wekî Îmam Umerî şîrek rakir. Yê wekî Îmam Umerî şîrek rakir got wellahî Wellahî yê bêjit pêxemberê Xwedê mirî ev rike ez dê vî şîrî kujim. Hişyar bin nebêjin pêxemberê Xwedê mirî. Pêxember wekî Mûsayê dê çît piştî 40 rojê dî dê teve. Hişyar min xwe li ber vê çendê negirt. Hindeka got ya Rabbî piştî pêxemberî em dinyayê nebînin Xwedê Teala dinya Xwedê Teala duaya wan qebîl kir li vêrê çavê dan kure bin gelê bisilmanan. Tinê yê li ser xwe, tinê yê îmanê gelek geleka qewî Ebû Bekir bû. Çûr ser mînberê gotê rastekê bin gelê bisilmana, rastekê bin min we gul ayeta Xwedê Teala nebûye. Eger pêxember mirî silavê Xwedê li ser bin. Eger pêxember mirî silavê Xwedê li ser bin. Ma hîndî dênî hêlin. Belê gelê bisilmana piştî hingê demê bangî hat. Bîlal çû. Ew Bîlalê germa havînê de gelê bisilmanan Qureyşî û belekê mezin danû bi ser sîngê wî. Û bes hêşta çiş îslamê jî nezanî û bes gotî ehedun ehed. Bes gotî ehedun ehed. Çi dî nezanî Xwedê êk e Xwedê êk e. Piştî hingî heta çin azad ken gelê bisilmanan demê bangî hat û çû da bang detin gotî eşhedû en la îlahe îllallah. Ve eşhedû enne Muhammeden û ma digewiya wî re neşiya temam biket. Neşiya temam biket hindî hatê hate xwarê û karê xwe kir û çû berev Şamê çû. Gotê ez neşên li vî cihî bim ez vêrê ve neşên bang bidem piştî pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin. Ev heyamekî dirêj mînî gelê bisilmanan. Rojekê pêxember hate di xewna wî de silavet Xwedê li ser bin ya Bîlal. Ya Bîlal ma te em xerîb nekirîne ya Bîlal ma nebû demekê dirêj ya Bîlal te em hêlayn. Belê gelê bisilmanan piştînge ve rot bîtin. Nivêja spêdê ew heyan fîna dikevî şînkayî bête rastê de bîte roj bête nexêr. Nexêr pêxemberê hatiye di xewna min de û ya gotiye min ya Bîlal tu gelek gîro bûyî. Boçî ev e çende demeke tu nezivirî ya Bîlal. Bêjî din ey neqil hat Bîlal çû ser mînberê bang da. Allahu Ekber Allahu Ekber demê gehiştiye eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Gotî wellahî hin dîke, jinke, zaroke, zalame pîremêre derketin. Ya şemiya ve pêxemberê Xwedê sax bî silavet Xwedê li ser bin. Ya şemiya ve pêxemberê Xwedê sax bî hemî derketin. Erê rast e pêxemberê Xwedê sax bûye nexêr. Nexêr pêxemberê Xwedê ne sax bî xilas. Mezintirîn musîbet gelê misirmana ser me de çûyî. Wellahî pêxemberê Xwedê ne zivrît. Wallahi pêxemberê Xwedê nazivrê digelê misilmanan. Wallahi ew kesê di xewnê de dîtî zanî çend bibe cihê wî pîroz e. Wallahi ya Resulallah em hêşta xerîbîn em çimke em gunehkar în. Me çi kir piştî pêxemberê xwe gelê misilmanan? Me çi kir piştî pêxemberê xwe silav li Xwedê ser bin? Em ê dîv dawa şeytanî ketîn me emrê Xwedê Tealayê hêlayê. Me emrê pêxemberî hêlayê kî ji me di xewnê de dibînît gelê misilmanan? Kî ji me behsî wî diket gelê misilmanan? Kî ji me dîfayê jê diketin? Kî ji me dîfayê jê diket gelê misilman roja qiyametê? Ser hewza Kewserê dê hêtin dê ji destê xwe yê pîroz avê de deme gelê misilmanan. Hindeka jî bi gilasê zerê belê hindeka jî dê nêzîk min ji umeta wî dê. Dê dê melêketên çinkê li dû girin dê binê pêlên ew ji umeta min e. Pêlên ew ji umeta min e dê melêket bêjin hîn nizanin. Tu nizanî ya Resûlullah van piştî te çi kirî. Dê pêxember silavet Xwedê ser min gelekê bi rehme gelî bisilmanan gelekê bi rehme belê li wê re dê bidê suhqen suhqen. Suhqen suhqen dîr biken dîr biken. Yê rêka min neviyoy min jî ew nevêtin. Ya Rebî em şon kesa nebîn gelê bisilmanan. Ya Rebî em şon kesa min pêxember silavet Xwedê ser min hîviya me bîtin û roja qiyametê şefaetê bi me biket gelê bisilmanan. Belê dor ser hewa dirêj nebît eve bo hejêkirina sehabiyan bo pêxemberê Xwedê. Înşallah tekmîla vê xutbê di xutba bihê de dê ber û jî bîtin ka pêxember silavet Xwedê li ser min hejêkirina wî bo sehabiya û bo umeta wî ya çawa bo gelê bisilmanan. Dimayê ke em dua ji Xwedê Teala dikin gunehên me bixefirînîtin. Ya Rabbî tu rehmên me be ya Rabbî. Ya Rabbî hindî çavên me qatire dikin di qebrê me bimehrûm ke ya Xwedê. Ya Rabbî tu me ji ezaba qebrê û ezaba cehennemê parêz ya Rabbî. Ya Rabbî baştirîn emel, baştirîn kar û kiryarên me tu bixîye dimayê ke emrê me ya Rabbî. Ya Rabbî dinyayê de çû em bêbeher bûn ji dîna wî ya Rabbî. Wellahî em hejê dikin ya Rabbî em te amadê ne canê xwe bo gorî bikin ya Rabbî. Bes axirete ya Rabbî tu me bêbeher neke me mehrem neke ji dîna xwe ya pêxemberê xwe ya Rabbî. Ya Rabbî tu rehmê me bey tu harîkarê deyndarên me bî ya Rabbî tu harîkarê nesaxên me bî ya Rabbî. Ya Rabbî tu vî miletî parêzî çi car dî ya Rabbî çi çi ceger ji ber dilê çi dayika neçin çi şerê dî neçibin ya Rabbî. Ya Rabbî tu harîkariya me bike ya Rabbî tu sekeratên min ê ser me sivik bikey. Ya Rabbî dumayk peyvê me La îlahe îllallah Muhammed Resulullah Ya Rabbî em vê peyvê bihêne dev te. Ya Rabbî tu exlaqê pêxemberê silavê Xwedê ser min rizqê me bikey. Ya Rabbî ka çawa biçîka dî Ya Rabbî dayik û bavên me rehm me biriye. Ya Rabbî tu sal roja qiyamete rehmê bi wan be Ya Rabbî. Amîn amîn ya Rabbel alemîn.